Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu got, heta niha çend welatan bi telefonê li gel wan axifîne, ji wan re gotine, ma nabe ku hûn vê operasyonê nekin, çênekin, pêk neynin. Amerîka jî dibêje heta niha çend caran ji wan re peyam şandiye. Li gor Çavuşoglu Amerîka ji wan re gotiye ku dest bi operasyonekê li dijî Rojavayê Kurdistanê nekin. Lê ew jî dibêje divê Amerîkî destpêkê sozên xwe bicî bikin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêje wê Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov roja heştê meha şeşan meha Hezêranê li gel şandeke leşkerî serdana Tirkiyê bike û ew ê li ser mijara Sûrî û gelek mijarên din gotûbêjan bikin. Başından beri tüm harekatlarımızın meşruiyetini Me her ji destpêkê ve behsa rewatiya van operasyonên xwe ji civaka navdewletî re kiriye. Di civînên dualî de jî me bi şanazî behs kiriye û em behs dikin. Carna hinek welat telefona me dikin û dibêjin, ma nabe hûn vê operasyonê encam nedin? Hinek caran jî Amerîka peyamên wisa dide yan jî wisa ji me re dibêje. Ka tu destpêkê berpirsyartiya xwe bîne cîh, tu berpirsyartiyên xwe naynî cîh û tevî hişyariyên Tirkiyeyê jî tu pkk û YPGê perwerde dikî û piştevaniyê didî wan û bi hezaran û bi dehhezaran barhilgir çekan didî wan û wan diparêzî, ew jî êrîşî me dikin. Tu pêdiviya vê rêkeftinê jî naynî cîh, ez behsa rêkeftina 2019 dikim, Pompeo, Pence, Sullivan hatin vir. Bi serokatiya Serokkomarê me di asta herî jûr de em rûniştin û me gotûbêj kirin. Wan jî ev yek qebûl kir. Di encamê de em li her cihekê behsa heceta xwe ya rewa dikin. Em îro girîngek girîngiyekê didin vê mijarê ji ber ku bi rastî girîng e yanî Tirkiye welat li dijin, Amerîka li dij e, Rûsya li dij e, welatên Ewropa rê nadin ku Tirkiye careke din dest bi operasyonekê bike li dijî herêmên Rêveberiya Xweser li dijî Rojavayê Kurdistanê. Nakokî hene di navbera daxuyaniyên hikûmeta Tirkiye û daxuyaniyên Koşka Spî ya Amerîka de. Meselen Berdevkê Serokkomariya Tirkiye İbrahim Kalın û rawêjkarê Encûmena Asayîşa Netewî ya Amerîka Jake Sullivan bi telefonê axifîne. Piştre her yekî ji wan li gora xwe daxuyaniyeke cuda belav kiriye. Di daxuyaniyên her du aliyan de li ser pirsa operasyona li dijî Rojavayê Kurdistanê nakokî hene. Nakokî çawa hene? Binêrin Meselen, Koşka Spî dibêje di hevdîtinê de wan behsa parastina aramiya li navçeyên sînorî kirine û hatiye xwestin ku alozî çê nebin û şer dernekeve. Lê berdevkê Serokkomariyê Tirkiyê dibêje wan behsa pkk, YPG û PYD kirine û hatiye gotin ku ew rêkxistinên terorîst in û li ser asayîşa Tirkiyê û Yekîtiya Axa Sûrê jî xeterê çêdikin. Tiştê ku Kalin dibêje tiştekî din e. Amerîka jî di daxuyaniya xwe de hîç behsa vê pirsa pkk, YPG û PYD nake. Em ê binêrin ka di rojên bê de wê li ser vê mijarê çi derkevin lê li gor ku em dişopînin heta niha tu welatek nerazî ye ku Tirkiye careke din dest bi operasyonekê bike. Çima? Ji ber ku hem Ewropî, hem Rûs, hem jî welatên hem jî Amerîka dibêjin operasyonek eger pêk were wê careke din alozî derkevin. Alozî derkevin wê êdî şerê li dijî terorê û bi taybetî şerê li dijî DAIŞ'ê wê lawaz bibe. Ne hêzên hevpeyman ne jî Amerîkî rê nadin ku şerekî nû derkeve, Tirkiye careke din êriş bike û şerê li dijî DAIŞ'ê jî lawaz bibe.